Berê dibû çûna herê dihat. Peki. Navê me Rifat e, Rifat Reşîd e. Em li gundî Kurdo ne. Ê eskerî Tirkiyê hudûd û kûlê derbazî erdî Miheremê bî dûrî 200 metre 300 metre derbaz bî ji ji ovî sofî do dest pê kirî û pê re jûr do derê dûrî du 300 metre yanî tecawuz kiriye. Ê şivanî gund jî duhû hatî nîzîk wî bûye nîzî wî bûye. Ê rabî qurşîna vî tê gotî kes nîzîk me mebin. Ê ji ber wê em em şermezar dikin. Wel işte em kes xwedî milko em serbest nikin û werin nîzîk milkî xwe bibin. Ê vê milkino jî di ber sînor de ne. Ê ne ne pîrek hûrin werin viro, ne kol hûrin werin, ne qiçik hûrin werin nav milkî xwe. Em ji ser vê sînor ji ser sînor em pir yanî em gozî dikin. Em em naxwe em naxwazin va ewa li ser me çê bibê va vê ewî ser me tê çêkirin em qebûl nakin. Dawet dikin lijnê hiqûqî vî karî bibînin vî nas kin ma çi ew ser me çi me çi kirî yanî ji me xêrin e. Em vê dawetî alemê tev do dikin. Ne kelemişte, ne keşte, ne kederişte.